Ji xwe kar û xebatê aboriya Kongra Star ji destpêka Şoreşa Rojava me dest pê kir. Ema wek sazbûn, wek fermiyet 2015 hat avakirin. Komîta Aboriya Kongra Star jî yek ji komîtê sereke ji komîtê Kongra Star, ji xwe Kongra Star wek tevgera jin ser gelek komîta xwe dê avakirin. Him perwerde, him tenduristî, him parastin. Aborî jî komîteke sereke bû di vê pergalê de. Kar û xebatê me çerçoveya avakirina proja çêkirina kooperatîfa taybet ji bo jina û ne weke bi zimanê erebî fîeteke taybet bi jina hemû jinê civakê çi ol bê çi ziman bê temenê wê çi bê ev hemû me berê xwe da hemû jinê civakê ji bo pevra vî karî bikin. Destpêkê zehmetî hebûn rastî. Ji ber rastî jî em sîstemeke zihniyeteke baviksalarî de em hatibûne perwerdekirin rastî taybet milê aborî de her û her aborî aîdî zilam dibê dîdîtin, tişteke dûrî jinê didîtin. Ev gelek ked, berxwedanî hat dayîn heta hêdî hêdî jin qenaet bûn. Taybet kengî qenaet bûn û dikarin karê aborî bikin dema encamê keda xwe dîtin. Yanî kar kirin piştî çend meha wexta berhemê xwe dîtin rastî him moral girtin him ew zihniyet û tenê aborî aîdî zilam e heta astekî hate şikandin. Civakê te qebûl nedikir, zilama te qebûl nedikir. Yanî me bi gelek jinan re me nîqaş dikir ji bo kar digot kam izna zilam bigirin, kam nêrînê zilam bigirin. Ev hemû jî him bi nîqaşa, him bi ziyare, him perwerde hêdî hêdî hatin derbaskirin û ji wê çaxê heta roja îro jî kar û xebat berdewam e. Ji xeyrî zehmetiyê civakî û zêhniyetê û meseletê qenaetkirinê we rewşê giştî jî hebûn rastî. Him embargoa ser herêmê bi giştî, ser vî welatî bi giştî, him carna rewşinê xwezayî jî çêdibûn, salê hişke salî kêmbaranbûn. Ev hemû bandor li karê aborî dike. Ji ber ême bêhtirî xwe karê zîraetê em meşgûl dibin taybet li Cizîrê. Yanî tê naskirin Cizîrê bi çandiniya xwe. Çandiniya em dikin jî yanî bêhtirî xwe bejî ye. Yanî ew derfet û îmkanê me wek aboriya xweser nînin ku hemû zîraeta me jî avî bê. Bêhtirî xwe zîraeta bejî bû ji ber vê yekê bêhtirî xwe Îtîmada wî jî ser baranê bû. Ji ber vê yekê yanî ev hemû rewş bandor li aboriya jin dikirin. Em merhûmê wilo jî yanî ji derveyî veqa rewşa jî yanî em ev çend salê şoreşê yanî em rewşek îstiqrar me jiyan nekiriye. Her û her êrîş hebûn, her û her guhertin çêdibûn. Tu bikê nekê em jî beşek in ji vî welatî, bandor li me jî dibû. Em rixmê wilo jî kar û xebat nehatine sekinandin yan jî paş ve de neçûn. Me projenê piçûçik dest pê kir, me bi çend jina dest pê kir. Em me roja îro yanî hejmareke gelekî mezin di projeyê me de, di kooperatîfê me de cih digirin û gelek jin di nav me de projeyê xwe yê şexsî ava kirin. Yanî tecrûbe girtin, fikir girtin û ji xwe re projeyê şexsî girtin ev jî yanî encamek e. Ev rewşê dawî jî rastî bandor li me kirin ji ber projeyê me li Reqa hebûn, Tebqa, Dêrezor, Şedadê, Tilikoçer ev hemû ji destê me derketin yanî qederek proje hebûn. Ji ber vê yekê tenê niha kar û xebatên me li herêma Cizîrê em dine meşandin. Ê di vir de jî nêzî heta 27 kooperatîf em dikarin bêjin hene. Nêzî 400 jin jî Di va kooperatîfa de cihê xwe digirin. Em me ji derveyî kooperatîfa jî proje jî hene ku jin tê de wek fon digirin. Ew jî qederek proje hene li hemû bajara Til Temir, Dirbasî, Hesekê, Amûdê, Girkêlegê, Dêrik li va dera hemûka projeyê me hene ku hevalê jin tê de cihê xwe digirin. Û zaten armanca me ya sereke jî ji vê aboriyê jin bi xwe bawer bê. Kesayeta wê xurt bê, îhtiyacê wê ji derve nemênê yan jî bi zilam nemênê yan bi karekî ku ne gorî xwezaya wê yan jî gorî cewherê wê nemênê. Gelek rast e yanî gelek jina di warê aborî de yanî xwe fînase dikirin ema pê re jî kesayeta wê xurt bû. Gelek di milê zihniyetê gelek jina xwe pêş xist. Gelek tişt hebûn pê ne bawer bû ema ew hemû hatin şikandin ew jî yanî em dikarin wek armanceke erênî bigirine dest û heta roja îro jî kar û xebat berdewam in taybet piştî rewşa dawî yanî taybet piştî tîfaqiya 29ê çile de yanî em hemû zanin em hemberî hikûmeteke desthilatdar e yanî Jin tê de nayê qebûlkirin. Ne tenê di warê aborî de di gelek wara de yanî jin di vê sîstemê de nayê qebûlkirin. Ji ber vê yekê em niha bêhtir kar û xebat ji me tê xwestin ku bi rastî jî em em xwe îsbat bikin û em xwe layîqî em layîqî vê şoreşa ku bi navê jin hatî naskirin em werin naskirin. Ev jî yanî projeyek ku hatî avakirin gerek bibine nemûne di giştî Sûrî de yanî nû çawa jina ev proje ava kirin û çendê sala ev proje mane ser linga û mijarê qebûlkirina jin ne tenê di warê aborî de jî di hemû mila de çi eskerî çi diplomasî çi civakî yanî rastî jî Ev çend salê şoreşê yanî jina tekoşîneke bê hembar 24 saeta li qada ev şoreş pê re bûn û kar û xebat dane meşandin. Ji ber vê yekê yanî em jî wek komîta aborî em bêjin destkeftiyê jin wilo bi hesan gerek newin berdan yanî heta ji me werê em biparêzin. Ev jî tabî hevgirtina jina. Fikrê jina azad, bi xuliqdariya jinê ev hemû gerek werin parastin.